Hûn bi xêr hatin ser seran û ser çavan hatin temaşevanên hêja. Te got erê bi sê pêşbazên nû û bi hemû kelecaniya xwe îşev dîsa ew ê mêvanê mala we be. Em binerin ew ê îro kî bi ser keve û ji bo hefteya pêşiya me ji bo fînalê têbikoşe. Ka em pêşî pêşbazên xwe, mêvanên xwe nas bikin. Serfiraz tu bi xêr hatiyê em dikarin te bi kurtasî nas bikin. Tu kî yê, çi kes î, çend salî ye, ji ku yê, bi çi kayî re mijûl î? Serçavê mamoste din ji mala ava. Navê min Serfiraz ji Kercewsê me ez, Kercewsa Torê. Belê. Tu Torî ye yanî? Belê. Îro me têr Torîkî bibî. Min nego a lê Torî me belê. Li Zanîngeha Dîcleyê beşa hiqûqê de dixwînim. Pola çenda yî? Pola çaremîn. Pola çaremîn. Belê. Ber qedandinê înşallah. Bira biqede ji ber ku hêviya vî gelî hene, pêdiviya vî gelî bi parêzeran heye. Ne were? Belê. Ji hevalên xwe re serkeftinê dixwazim. Te berê bername temaşe kiriye? Belê. Çawa tu dibê tê bi ser keve. Wekî navê xwe tê îro serfiraz be em. Ez wilo hêvî dikim. Wisa hêvî dike. Em jî yanî em hêvîdar bûn ku em hêvîdar bûn ku her sê jî hûn bi ser kevin lê mixabin ew ê tenê kesek. Belê em li keyfa xwe mezîn. Em li keyfa xwe mezîn. Serkeftinê ji te re dixwazin. Malî eva spas. Oya tu bi xêr hatiye. Em dikarin te jî bi kurtasî nas bikin. Navê min Oya ez ji Amedê me. Mamosteya zimanê kurdî zaravayê kurmancî me. Ji hevalên xwe re serkeftinê dixwazim. Em jî ji te re serkeftinê dixwazin û ez du cara serkeftinê jî dixwazim ji ber ku Oya diya şagirtê min e, diya Armanc e. Armanc niha li me temaşe dike. Armanc te diya xwe re gotiye lez be. Ne were te gotiye ne? Û ji ber ku tu jî dersê de pir lez e. Armanc şagirtê me yî ma muzîkê ye, tê perwerdehiya muzîka kurdî distîne. Û Ridwan tu jî bi xêr hatiyî em dikarin te jî nas bikin? Nav xêrê de bî spas. Ez Ridvan ji Mêrdînê me, endezyarê avahiyê me. Belê. Ewqas. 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 Hûn çi dibên kesekî ku serfiraz li vê diraye û Em ê bibînin. Em ê em ê bibînin. Ez ciwanê wan kê mamoste dibêjim gerek destê min lestir bê. Qet bellî nabe serfiraz. Kelecanî çawa yî niha? Baş e. Baş e. Zêde bû. Zêde bû. Divê hebe. Gelo li malê rewş çi ye kelecanî? Û li malê ecêb kelecaniyek heye. Ji ber ku kî bibe fînalîst ew ê êdî di hefteya pêşiya me de ji bo fînalîstiya mehê têbikoşe. Ger ku hûn amade bin em ê dest bernameya xwe bikin. Hûn amade ne? Amade ne mamosta. Ger ku temaşevanên me jî li malê xwe amade bin, te guherê dest pê dikin. Ez dixwazim bînim bîra we, we temaşe kirî lê bi kurtasî em ê çi bikin? Çar beşên me, çar merhaleyên me hene. Di her beşekê de pênc pirsên me hene. Beşa yekem û duyem li ser hev e. Yanî di navbera beşa yek û du de pirsên me yê 100% tune in. Îja ev çi ne pirsên me yê 100%? Em ji we dipirsin, ger ku hûn bixwazin em wan pirsa ji we dikin. Ev pirs pirsên bi rîsk in. Mirov pir dewlemend jî dibe û mirov dikare wenda jî bike. Wek mesela faîzê ye. Wek mesela qumarê ye. Îja pirsên 100% piştî beşa duyemîn dest pê dike. Pirsên 100% de hûn ne mecbûr in pirsê bixwazin lê ku we pirs xwest hûn mecbûr in bersiv bidin. We şaş bersiv da pirsê we puanê we nîvco dibin, puanê we beşê. Dîsa we şaş bersiv da nîvcotir dibin û ku we dîsa bersiv da puanê we wisa li erdê rast dibin mixabin puanê we pir kêm dibin lê na ku we rast bersiv da puanê we dibin du qat. Beşa me sêyemîn pirsa me yekem deng heye. Em ê li dengekî gudarî bikin piştî wî dengî pirsa xwe me ji we bikin û di beşa fînalê de mafê we du heb jokeran heye. Mixabin ne telefon e. Ger ku hûn wisa difikirin telefon e, em telefonê kesekî nakin. Hûn bixwazin em pirsê diguherînin. Şûna wê pirsek din ji we dikin. Û na hûn bixwazin hûn dibên ez di yek du şiqa vebijêrka pê ne ewle me. Vebijêrkek xelet jê bavêjin 2500 puanê we diçe, du heba jê bavêjin 5000 puanê we diçe û hûn wisa jokera xwe bi kar tînin. Û ger ku di beşekê de we qet bersiv nedabe hûn nikarin pirsên 100% jî bistînin bila haya we jê hebe. Îcar hûn amade ne gelo? Erê. Belê. Serfiraz deng te nehat. Ne amade Te gotibû ez ciwanê wan im. Belê her kes ciwan e êdî ciwantî êdî kes ciwantiyê bi mesela temen ve girê nade ne were mesela ciwantiya rih ez 41 salî me ka ez kî kare ji min re bêje tu yextiyar na rihê min ciwan e. Ê wê çaxê te got erê beşa yekemîn dest pê dike. Bila pirsa me ya yekemîn. B. Das ji bo çi tê bikaranîn? A ji bo çandina daran, B ji bo nijandina dîwaran, C ji bo birrîna gîha, D ji bo kolandina erdê. Ridwan? Ji bo birrîna gîha. Te got erê? Heya hûn nebêjin erê vê nakeve. C. Te got erê? Erê. Ridwan dibêje C ji bo birrîna gîha. Gelo rast e an na? Saet xweş, pîroz dikim. Pirsek. Li gelek herêma tiştên cuda jî ji wan re tê gotin lê das bi giştî li herê hemû herêman jî tê bikaranîn. Saeta te xweş te pîroz dikim û qet divê lez bin hûn. Tamam. Qet xema nexwin carna di beşa çara de pirsa dawî de rewş serobin Dibe. Ne were temaşevanên hêja ya li malê jî bi hev dikevin hûn zanîbin. Li malê jî ji xwe re ê wan tenê butona wan tune ye. Hebe jî em nabînin lê em hîs dikin. Li malê jî bi hemû kelecaniya xwe li benda pirsa duyemîn in. Hûn jî amade ne? Amade ne. Temaşevanên me jî li malê xwe amade bin bila pirsa me ya duyemîn bê. Kîjan bajarê li jêr di aliyê nifûsê de herî kêm ji navçeyê xwe biçûktir nîne? A. Mêrdîn B. Şirnex C. Colemêrg D. Hewlêr Ridwan? Kîjan bajar? Ez bawer im Mêrdîn ji Qoserê biçûktir e yanî nifûsa navendê. Şirnex jî ji Cizîrê biçûktir e. Colemêrg ji Geverê gelek biçûktir bî. Ez dibêjim D, D Hewlêr. Te got erê? Erê. Ridwan dibêje D Hewlêr. Gelo rast e an na? Saet xweş te pîroz dikim erê ez jî ji Qoserê me, Qoser ji Mêrdînê meztir e. Ne werê wek te got ew hemû navçe ji bajarên xwe mezintir in. Oya û Serfiraz du hay hûn çi dikin? Ma hûn hatine vir temaşe bikin. Temaşevan hene ji xwe ha milyonan temaşevan ji xwe niha temaşe dikin. Hûn li vir in. Ne werê hûn li vir êk kirine divê hûn lêxin bixebitin. Baş e? Ne xem e. Em ê bigihîjin. Ew ne bigihîjin. Serfiraz divê û îna dem heye. Ê wê çaxê hûn amade bin û ger ku hûn jî bi hemû kelecaniya xwe li malê amade bin, bila pirsa me ya sêyemîn bê. Çemê Zapê di kîjan bajarî re derbas dibe? A. Kirmanşah B. Colemêrg C. Kilîs D. Xaneqîn Ridwan. Ez ê bêjim Colemêrg. Te got erê? Erê. Ridwan dibêje B. Colemêrg. Gelo rast e an na? Saet xweş. Ridwan serê govendê dikişîne û diçe ha. Wile niha qelbê min dike bisekine lê. Ez hişyariyekê bo we her siya jî bikim. Destê we teqez bira a li vê dirabin erê. Û zû pê lê nekênê ku sor vê ket. Baş e? Ev ji bo we tedî wek awantaj e ji bo we ne dezawantaj e ji bo we ez bînim bîra we. Ridwan diçe ha haya we jê hebin zû bilezînin. Narê. Îja oya niha armancî temaşe dike niha dibê yaw diya min çima? Armanc meraqa neke niha diya te wek taktîk erê oya wek taktîk niha dixwaze Ridwan biweste wan diwestîne. Serfiraz jî nizanim wê kengî bigêje serfiraziyê. Bêtifaq. Hêvî dikin em wek gel Hemû bigihêjin serfiraziyê. Lê ne hêvî. Divê em bixebitin ji bo bigihêjin serfiraziyê. Û ger ku hûn amade bin û temaşevan jî li malên xwe amade bin, bila pirsa me ya çaremîn bê. Bajarê Kurdan ê herî zêde di warê petrolê de zengîn kîjan e? A. Êlih B. Silêmanî C. Îlam D. Kerkûk. Ridwan. B Kerkûk min guherî. Ridwan ew qasî xwe bawer nahêle ez jê bipirsim. Ridwan dibêje D Kerkûk gelo rast e an na? Saet xweş. Te pîroz dikim. Hindik mayî beşa yekemîn biqedîn ha. Yani ez wek pêşkêşvanekê qebûl nakim ha ev çi ye? Em bêjin buton da xeftê. Erê na na me buton test kirin. Em ê li xwe xine mexne. Kîjan pêşbaz hat vê dira gotin em qebûl nakin ca tew çend hebê parêzer hebûn wû wû hindik mabûn li vir li vir me bidarizînin. Em ê li xwe xine mexne bîn hekî mamoste. Pirsek ma tiştekî bikin dorê jê bistînin serê govendê jê bistînin. Ji xwe wê Ridwan jî biweste gavek dinê. Ne ku alîkariya we ya jî dilê min jêr naxwaze. Ji bo ku wisa li ber xwe bidin a mesela ne were ku kelecanî zêdetir bibe. Em pirsa xwe ya pêncemîn a beşa yekemîn amade ne? Amade ne. Ger ku hûn jî li malê xwe bi hemû kelecaniya xwe ya wek a hevalên me yê vir amade bin bila pirsa me ya pêncemîn bê. Di dengbêjiyê de şahê dengbêjan ji bo kîjan dengbêjî tê gotin? A. Kawus Axa B. Seîd Axayê Cizîrî C. Şakiro D. Mihemed Arifê Cizîrî Ridwan C. Şakiro Te guherî. Min guherî. Ridwan dibêje C. Şakiro. Gelo rast e an na? Saet xweş Ridwan. Te pîroz dikim. Spas. Îca tu pir lezî çawa yê çêdibe? Enerjiya min qediya ez bawer dikim dor dora hevalay. Bes dîsa dixwazim hişyariyê bikim. Dest bireqe carna xwe ji bîr dikî alvêdra dest teqiz divê li vir bin. Ya carna li wexta ez deyê dixwînim dest ji vir radibin. Bi lembê re dest werin ew ê pir baştir be. Û va ya tabloya me ya puana hatiye. Di encama beşa me yekemîn de Serfiraz hîn jî di sifir puanê de ye û Oya jî hîn di sifir puanê de ye û Ridwan Ridwan te çi kir? Ridwan ez nema nema karim bixwînim sifira nabînim. 10,000 puana beşa me yekemîn li pişt xwe hişt. Serê govendê dikişînin niha. Lê qet Ridwan nebêje wisa û kêfa wê neke. Na, na, Hîna kêfa- beşa din heye ne were. Pîroz dikim tenê her du hevalê me din ez bawer im hemû bersiv jî zanîbûn. Ne were? Tenê meseleya lezbûna butonê ye. Îca vay we mesele fêm kir Wele demek. destê min êşiya min lê jî. Buton girîng e. Yanî xwe zû pê re gihandin girîng e. Îca di van beşa de hewl bidin beriya Ridwan. Ridwan zênekî alî wan bikim ha nabe were. Dibe dibe. Pênc pirs û pênc bersivên rast. Bila nebe neheqiya. Na na neheqiya vî karî tune yê mesela lezbûnê yê. Lê dîsa dibêjim dest li vê dira. Ger ku hûn amade bin. Amade ne. Temaşevayên me jî amade ne. Te got erê beşa duyemîn dest pê dike. Bila pirsa me yekemîn bê. Piraniya gelê Şengalê ji kîjan olê bawer dike? A. Xirîstiyanî B. Îslam C. Elewîtî D. Êzdîtî. Êzdîtî. Derê? Erê. Ridwan dibêje D. Êzdîtî. Gelo rast e an na? Saet xweş te pîroz dikim. Ku hinkî giran be wî Ridwan. Ya ez Em jî dizanin. sanki ez giran im lê butonê hevala de pirsgirêk tune be. Na na butonê wan de problem tune ye. Û bes tenê destê xwe pir zû neyne vêdira. Erê? Tamam. Destê xwe zû neyne bi lembê re bîne. Ji ber ku carna tu xwe ji bîr dikî destê te pir zû tê vêdira berî ku lembe vêkeve. Bandora wê jî hinekî heye. Tenê wek hişyariyekê te pîroz dikim. Saet xweş. Mamoste wala rihê me pîr bêne xwe. Na na ew hinekî lez e ji we leztir e ji bo wê divê hûn jî li ber xwe bidin. Ger ku hûn jî amade bin û temaşevanên ma jî û temaşevanên me jî li malê xwe bi hemû kelecaniya xwe amade bin. Bila ji bo beşa duyemîn pirsa me ya duyemîn bê. Gelek rêberên Kurd rastî îxaneta xizmên xwe hatine. Di bijartekên jêrî de kîjan mînaka hatî dayîn xelet e? A. Mîr Mihemed Mela Hadî B. Bedirxan Êzdînşêr C. Seyîd Riza Rayber D. Şêx Zeîd Qasim. Serfiraz. Bi rastî. Mixabin vê pirsê de ez xwe ne bawer im. Seyîd Riza Rayber rast e, onakî mixabin vê. Bedirxan Êzdînşêr jî wilo difikirim. Rastî ji xwe ne bawer im lê dê bêjim D. Şêx Seîd Qasim. De go erê. Erê. Serfiraz dibe de Şêx Seîd Qasim. Gelo rast e an na? Oya masa te vêket. Mafê bersivê yê. Ez dibêm Bedirxan û Êzdînşêr. Ji ber ku di stranek de te dît vê Êzdînşêr Begê Botanê yanî ez Bedir malbata Bedirxan ya jî ji Botanê ne ez ne bawer im li hemberî hev tiştek kiribû. Te got erê? Ez dibêm be erê. Oya dibêje be Bedirxan Êzdînşêr. Gelo rast e an na? Mixabin Ridwan mafê te vêket mafê bersivê yê te ye. Bi rastî ev pirs min nizanibû lê ez jî mecbûr im bersivekî bidim. 10 saniye ne 8 C Seyîd Riza Rayber. Te got erê? Erê. Ridwan dibêje C Seyîd Riza Rayber. Gelo rast e an na? Mixabin. Xwe vebijêrke ez jê emîn bûm Seyîd Riza û Rayber bûm. Bi rastî ez jî jê emîn bûm ew bû lê. Got jî got jî. Yani Baş e Rast dengê min filankes filankes nîne. Bi rastî ez jê emîn bûm ew û Şêx Seîd min got ew ê hebin dû re milê nêrî ku. Destê me gihejayê vê mamosta. Destê we hîn bû. Em ê rastiyê ji destê bînin. Tamam me li rastiyê jî rast bên. Ev xweş bû ji masakê dema derbasî masê dibe kelecaniya wê jî bêtir dibe. Ne were? Helbet. Ê nexeme canê we her siya jî sax be. Vê carê Em derbas bibin. Belê. Ger ku hûn jî amade bin bila pirsa sêyemîn bê. Fîlozofê Yewnana kevnar ê ku bi rêbaza maîyotîk, pîrîktî, tê zanîn û li kuçeyan digere û fîlozofiyê dike kî ye? A. Sokrates B. Parmenides C. Eus D. Athena. Serfiraz. Wala saet e. Navbera min felsefê heye hinekî. Lê belê vêga min ji xwe quretî ştexlî. Ez vê pirsê jî mixabin. Torî li te temaşe dikin ayê te jî hebe û dema te jî. Ez ê bêjim A. Sokrates. Te got erê? Erê. Serfiraz dibêje A. Sokrates. Gelo rast e an na? Saet xweş Serfiraz. Serfiraz di riya serkeftinê de pirsa xwe yekemîn ya rast bersivand. Aqûbet li serê. Aqûbet li serê oya jî be. Îja ê oya mesele ne mesela ku ji ber ku armanc jî niha temaşe dike. Na dibêje li malê te dizanim bo te çima dibêje nizanî. Ê ne ez her car dibêjim li malê rehet e dendika bixwe û garisa bixwe û tewbê zivistanê gûz û bastêq û benî û çayê qehwe werin kerem kin vaye meydan li vir e werin pişta butona. Rast e. Dema mirov derbasî pişta masê û butona dibe gelek cara wexta mirov dikeve azmûna. Wê kêliyê mirov divê qey mirov tiştekî nizane lê piştî ku pirs tên ji heycana rast e mirov gelek cara dikare xeletî bike. Sokrates bi vê rêbazê dihat nasîn ne were ya ku zanînê dide xuliqandin û welidîn. Ê hûn amade bin em hêdî hêdî ber bi beşa duyemîn ber bi dawiya wê ve tên. Pirsa me Çenda ye pista me yî çaremîn e ne were? Belê. Ku hûn amade bin û ger ku hûn jî li malên xwe amade bin rewş çi ye li malê? Baş diçe. Li malê jî dibên baş diçe. Lê li vir ne zêde baş e ha ez dibêjim. Li vir Ridwan moral hinekî xera kirine lê na bira kesek moralê xwe xera neke. Wê çaxê bila pirsa me ya çaremîn bê. Ez şahidê zindî yê 55 salên Tirkiyeyê me. Ma tenê şahid? Na, hem bersûc û hem mehkûmê wê me. Ev gotin aîdî kîjan nivîskarê Kurd in? A. Nûredîn Zaza B. Samî Evdirehman C. Mûsa Enter D. Medenî Ferhad. Serfiraz. Pirtûka Musa Anter de tê bîra min tiştek wisa xwendibû. Elbet bê ku xelet jî bim lê ez ê bêjim C. Musa Anter. Te got erê? Erê. Serfiraz dibêje C. Musa Anter. Gelo rast e an na? Saet xweş te pîroz dikim. Bi vê munasebeta vê pirsê em Apê Mûsa jî û hemû şehîdên şoreşê jî bi bîr tînin. Te pîroz dikim. Spas dikim. Ez bawer im ji xwe kê pê lê kiriba ew ê ne were rast bersiv bidaya. Lê heya vê kêliyê ez bên kê ji we pêl butonê kir ew ê rast bersivanda. Çawa yê? Pirs çawa ne niha? Yani min hemiya zanibû. O ya dibe ha ez zanim bana kişat zanim min zanîbûn lê çima? Vallahi. Bes min ferq kir hûn pir di tereddütê de ne pêlê dikin. Pêlê kênê. Beyî bername dest pê bike jî min ji we re gotibû. Awantaj e. Lemba sor vêket pêlê kênê. Baş e? Tenê beriya wê pêlê nekênê. Ê em gihîştin pirsa xwe ya pêncem ya beşa duyemîn. Uca piştre ew ê pirsên sedî sed bên. Hûn amade ne? Amade ne mamosta. Û ger ku hûn jî li malên xwe bi çay û qehwa xwe amade bin, kelecanî nizanim heye. Ha ha piştî beşa duyemîn êdî li malê jî hûn zanîbin kelecanî. Kesek naçe çayê nade ser, kesek naçe derî venake. Mêvanek bê zîlê jî dixe kesek deriya venake. Îcar bila ji bo beşa me ya duyemîn pirsa me ya pêncemîn bê. Yekemîn jina gerînendeya giştî ya rojnameyê ya Kurd kî ye? A. Gurbeteli Ersöz B. Ayfer Serçe C. Nûjiyan Erhan D. Gültan Kişanak. Oya? A. Gurbeteli Ersöz. Te got erê? Erê. Oya dibêje A. Gurbeteli Ersöz. Gelo rast e an na? Saet xweş Oya. Te pîroz dikim. Tu jî gîhaşt tu jî gihîştê. Tamam. Ji xwe mesele çi ye? Carekê ku bersiva rast be êdî ku mirov carekê ew ê heycana xwe û kelecana xwe di serê govendê de te diyê ku nû fêrî govendê dibin pêşî dibin here dawiyê here dawiyê here dawiyê heya ku tê orta govendê û piştre diçe serê govendê. Em binerin di encama beşa yekemîn û duyemîn de êdî herke çend puanê me hene. Serfiraz 6000 puan, Oya 3000 puan û Ridwan 13000 puanê xwe hene. Lê min gotibû çi dibe ku ev tabloya puanan di demên pêş de û hîna şev dirêj e, qiyamet dûr e. Dibe ku ev tablo sero bin bibe. Bila ne kes dilê xwe xweş bike û ne kes jî moralê xwe xera bike. Îja anha dema pirsên me yî sedî sed in. Em ê ji Serfiraz dest pê bikin. Serfiraz, tu pirsa 100% dixwazî an na? Navbera min û heval Rizvan de hinek puan ferq heye. Ji ber wê yekê ez dibêjim ez dibim. Dixwazî? Dixwazim. Tamam. Ger ku pirsa 100% dixwazî, bira ji bo hevalê me Serfiraz buton tune ye. Belê. Dem jî tune ye. Bira ji bo hevalê me Serfiraz pirsa 100% bê. Feqiyê Teyran di heman demê de. Kîjan nav bi kar dianî? A. Kîmhay B. Mîmhay C. Rîmhay D. Hay Mîm. Kesere kişand. Serfiraz keser kişand. Navbera te û Feqiyê Teyran çawa ye? Navbera min Feqiyê Teyran çita bi rastî heta ji min tê ez dixwînim. Navbera min helbesta baş e. Lê belê vî navî min nedîtiye. Ez ê hinek helbestînekê kim bên bîra xwe belkî nav helbestan de. Bîra xwe belkî tu ji me re helbestekê jî bixwîne. Mixabin dengê min wilo nexweş e. Xem nîne, xem nîne. Dengekî te yê bas heye way. Li gora helbestîneke kujan hevokî zehftir, kujan peyv zehftir lê werê. Ez ê wînakê bikar bînim. Navbera C û D de ma me vê keliyê. Karim dîsa bersiv bidim ji xwe. Cara duya jî bersiva. Hayır pirsê sedî sed de. Te bersiv da. Belê. Xelet bû. Tu dikare bisekine û tu dikare berdewam bikî. Ger ku te îca ya duyemîn de te bersiva te rast bi puanê te tên cihê xwe berê. Nexwe min xumarekî bilîzinî. Kerem ke. Ya carê min yekemîn ez ê bêjim C Rîm Hay. Te got erê? Erê. Serfiraz dibêje C Rîm Hay. Gelo rast e an na? Mixabin. Mixabin. Mixabin xelet bû. Tu dikarî li vir raweste û tu dikarî berdewam bike. 3000 puan. Nazil vê dê bisekin mamosta. Tu zanî. Biryar biryara te ye. Em zorê li te nakin. Ser çav. Berdewam nakî? Na berdewam nakim. Tamam. Meraq dikî? Walla go haymîn bê zî ber xwe kevin. Ji ber ku êdî ew xwe berdewam nake û ji xwe navê bersiva rast bixwazin. Fikrek we heye ji bo vê ya? Oya? Mîm û hay ez im. Hay û mîm ez im. Tiştek hebû lê ji van her duyan yek bû lê kîjan bû? Mîm û hay ez im ez ne şaş bim. Ez ji bêm hay mîm. Yanî ji her diya yekê ez jî baş dizanim lê ez bêm hay mîm. Gelo bersiva rast kîjan bû? Mîm û hay. Di helbestkî wî de heye ew mîm û hay ez im dibêje. Lê ku hay û mîm jî heye. İşte hay û mîm. Ji ber wê tiştek wisa dihate bîra min jî navbera hay mîmê de mabûm. Erê. Baş. Wexta wisa Baş e sekinî min. Wek xeyalekê dibîne bîra me re dimabe îhtimala ku mirov xeletî bike pir e. Canê te sax be. Belê. Nêviyê puanê te meştestin bila hayê te jê hebe. Îcar oya Tu pirsa 100% dixwazî an na? Belê dixwazim. Dixwazî. Wê çaxê bila ji bo hevala me Oya pirsa 100% bê. Çemê herî dirêj ê Kurdistanê kîjan e? A. Dîcle B. Zap C. Aras D. Firat. Buton tune çi xweş e ne? Yanî ku tu Kurdistanê bi giştî bifikirî ew hinkî tevlihev dibe. Te dî ne tenê Bakurê Kurdistanê ji vê bonê. Te ji van çemana kîjan dîtine? Dîcle ez ji xwe ez ê bêm Dîcle lê êdin ez bêm Aras nîne ji xwe Zap û Firat Dîcle. Te got erê? Oya dibêje a Dîcle gelo rast e an na? Mixabin oya lê hîn jî mafê te heye. Dibe ku tu rast bidî û puanê xwe bîne ciyê berê. Gelo dibe ku Firat wê? Ez înca jî vêm Firat. Te got erê? Wê ya werê ya herê. Ya hero ya mero tu dibêje. Oya dibêje de Firat. Gelo rast e an na? Saet xweş. Dîcle çima tu xapand? Ya işte. Aslında Fırat 2800 kilometre. Fırat ji ber ku erdnîgariya wê jî bêtir ew e çiyayî ye aslında. Pir digere. Pir digere rast. Xem nîne dîsa tu puanê xwe anî cihê xwe berî ne problem e. Te Fırat Çemê Fıratê dîtiye? Belê min dît. Û Zap? Zapê yanî min Qasî ku di Colemêrgê de derbas dibe. Belê. Min ew qasî dî yanî. Ji xwe lê mixabin mirov dema di ber wan derbas dibe mirov nizane ka çi qasî dirêj e. Yanî. Xwezî lewheyek tabeleyek li ber wan Di ku de diçe çewa ew qas kîlometre dirêj e. Ê Ridwan dora te ye. Ez naxwazim neheqiyê li hevala bikim. Buton tune. Ne were. Tu nikare te dî em zarok bûn kesek digot tu xwe li ber mala xwe xurt dike were em herin nizam li filan derê şer bikin. Îcar buton hebû wana buton jî tune ye. Pirsa 100% dixwazî an na Ridwan? Ji alîkî dixwazim ji alîkî naxwazim. Welleh te dî ya her ro ya me ro mirov ya Ez dixwazim. Tu dixwazî. Erê. Wê çaxê bira ji bo hevalê me Ridwan jî pirsa 100% bê. Di Budîzmê de peyva ku tê wateya xwe ji hemû tiştên dinyayê safîkirin kîjan e? A. Nîrvana B. Yoga C. Enelhaq D. Samara. Xweş hemî tiştên dinyayê safî kirin. Xwe jê Yoga. Xwe jê şuştin, xwe jê safî kirin. Lê viya di Budîzmê de. Di Budîzmê de erê. Yani qeysa ke belkî di ji bo tiştekî din e belkî tiştekî din e. Qeysa ku di televîzyona de ew kan me diye gerek yoga be lê ev Yoga dikî? Te yoga kiriye? Min nekiriye. Lê ez bawer im nêrîna me û ya yê wan yogayê ne wek hev in. Ne nîrvana ye, ne enelheq e, samara Japona tîne bîra min nizanim çima. Ez dibêjim be yoga. Te got erê? Erê. Ridwan dibêje be yoga. Gelo rast e an na? Mixabin Ridwan. Lê hîn jî mafê te heye. Ku tu rast bersiv bidî wê were ciyê xwe berê. Û tu kari vekişe jî wan mafê xwe jî zanîbe. Carna ji kelecaniyê pêşbaz ji bîr dikin ku kîjan mafê wan hene. Ez ê rîskek tê jî bikirim. Kerem ke. De Samara. Te got erê? Erê. Ridwan dibêje de Samara. Gelo rast e an na? Rîskek xweş Hiç pê nayê. Em bûn wek hev. Tu xindirî tu hat çi? Min dî dixwest ji xwe. Tu hat çi hevala? Ê tu berdewam dikî yan li vir disekinî? Na ez vê derê bisekinim baş e. Disekinî yan berdewam dikî dîsa dixwazim bipirsim. Ez disekinim. Bersiv nadî. Na. Ji xwe du vebijêrk, du şiq mane. Û ji xwe mê niha bipirsin ka wê sîstem ji me re çi bêje. Heye fikrek we ser vê ya? Tişta ku dizanim Nîrvana. Bi Nîrvana yekbûyîn ew dibe? Gelo em binerin bersiva rast kîjan bû? Redwan, tu gihiştibû Nîrvanayê te xêr. Erê erê erê. Her rewşa te Nîrvana Nîrvana ama min Gereka pirsa me min bi awakî dinê nêrî. Îca yoga. Yoga. Canê te sax be. Xem nîne. Ji xwe pirsên wisa pirsên wisa rîskeyê çêdikin û kelecaniyê çêdikin û mirov yan wenda dike ya dibe fînalîst. Gelo em binerin di encama beşa duyemîn de êdî herkê çend puanê me hene? Serfiraz 3000 puan, Oya 3000 puan û Ridwan 3250 puan. Hema bêje niha me nû dest bi bernameyê kirî. Digotin ê me got merheba. Qet wê çanda li cem we cem we toriya nahê ne. Odeyeke hûn bêjin 20 kesî ye li odê gunda rûdinê kesek tê selam aleykim carekê rûdinê paşê yek bi yek dizîvirin. Dibe me got merheba. Îja ê ê we jî hîna nû me got merheba û bi xêr hatin bername nû dest pê dike ji ber ku ferqa we hema bêje tune ye. Ê wê çaxê ger ku hûn amade bin û ger ku madem êdî hûn wek hev in ne were ji aliyê puana wiha ji xwe wekî dinê em dibên em wekheviyê diparêzin lê ji aliyê puana de hema hema 250 puan ne xem e. Ger ku hûn amade bin em ê derbas bin. Amade ne? Amade ne mamosta. Te got erê beşa sêyemîn dest pê dike. Ji bo pirsa me ya yekemîn bila deng bê. Bila pirsa me ya yekemîn ji bo beşa sêyemîn bê. Vê strana bi navê Xifşê ku hûn lê guhdarî dikin ji dengê kê ye? A. Eyaz Yusuf B. Esker Cizrawî C. Hesen Cizrawî D. Mihemed Arif Cizrawî Ridwan D. Mehmed Arif Cizrawî Te got erê? Ridwan dibêje D. Mihemed Arif Cizrawî Gelo rast e an na? Saet xweş, te pîroz dikim. Spas. Çawa yî navbera te û guhdarîkirina klasîkên kurdî? Yanî baş bû niha zêde nikarim strana. Dengê te çawa yî dengê te? Dengê min qet nexweş e. Wa. Diyar nabe. Hebe bêje. Na na. Wê tem wê temaşevan birevin. Xem nîne ya. Saet xweş te pîroz dikim. We ev pirs ji wer hatiba ku we pê lê kiribayê? Belê Mihemed Arifê Cizrawî min dizanim. Ji ber ku dengê Mihemed Arif û Hesen gelek caran nêzî hevdu ye û mirov dikare tevlihev bike bi taybet di hinek stranan de. Lê strana Xifşê ji xwe stranek e ku tê nasîn. Ê baş e. Ser dîsa Ridwan dest pê kir. Haya we jê haya we jê hebe. Erê. Dîsa li destê xwe haydar bin hevalno dema ku lembe pê ket piştre destê we bilaqe were vir. Hûn amade ne? Û ger ku temaşevanên me jî amade bin, bila pirsa me ya duyemîn bê. Di Quranê de sûreya ku bi tenê ayetên di derbarê jinan de tê de cî digirin kîjan e? A. Nûr B. Nîsa C. Îsra D. Beqere. Ridwan. B. Nîsa. Te guherê? Min guherê. Ridwan dibêje B. Nîsa. Gelo rast e an na? Pîroz dikim. We pir zû pê lê kirê, we ferq kir? Ne were? Belê. Min gotibû çi dema hûn zû pê lê kenê, sîstem otomatîk masa we jê davêje. Hûn paşê pê lê kenê jî êdî masa we aktîf nabe. Ji ber wê ecele nekin, di dema xwe bi lembê re û ji xwe piştî lembê zaten pê lê kenê masa we dîsa aktîf e. Te pîroz dikim Ridwan. Spas. Tu dîsa bi xêr hat nava me serê govendê biçîne. İnşallah. Wisa tedî mirov car em zarok min diçûn serê girekî wisa Pir zehmet bû ya dîsa digindirî heya jêrê tu gindirî jêr niha jî dîsa ber bi jor ve diçe. O ya nikar wê re min wisa Hindik may. Ez ê bêjim ji hewa der bêjim kamera bira qe ser biçe. Henek li aliyekî pir xweş diçe, pir bi kelecan e û Hevalê me serkeftî yanî. Hûn jî serkeftî ne. Bes hûn giran in. Hûn jî serkeftî ne lê ne were ez bawer im we jî pê li butonê kiribaya. We bersiva hemû pirsan dida. Pirsên wisa pir ecêb tune bûn. Ê ger ku hûn amade bin û ger ku temaşevanên me jî li malên xwe bi hemû kelecaniya xwe li bendê bin, bila pirsa me ya sêyemîn bê. Di destanên kurdan de her lehengek xwedî hespekî ye. Li jêr navê leheng û hespê wî hatine nivîsandin. Kîjan bijartek xelet e? A. Memê Alan Bozê Rewan B. Rustemê Zal Reşê Belek C. Derwêşê Evdî Hedban D. Siyabend Gênco. Serfiraz. Vê pirsên zem zî zehf pê xwe bikim mamoste ji ber ku lîsteyeke nû sal vêga telefona min de heye. Wa. Belê. Bide kerem ke. Lê belê bêjim nayê bîra min. Qenê vê heqîqetê nebêje ji me re tu çima vê heqîqetê dibêjî? Gereka zirûyê xwe xwîne nekin ji ber helbestekî venekî carekî lê mêzan dibû. Dorî me temaşe dikin. Ji ber wê Medine rotesî xwe. 30 saniye deman. Memeya van dosê rewan mezinekê wisa tê bîra min. Ez ê bêjim de siyabend. Te got erê? Erê. Serfiraz dibêje de siyabend gênco. Gelo rast e an na? Saet xweş serfiraz te pîroz dikim. Lê dî ez min dev ji te berda bû ha mesela toriya torî li te temaşe dikim. Te çawa biçiya gund? Erê. Ê çi ye navê hespê Siyabend hûn dizanin? Na mixabin nayê bîra min. We destana Siyabend û Xecê Me xwendiye. Teqez we xwendiye. Belê. Ne wek dê belkî wek Daybelqiran. Belê eyn wisa. Navê hespê wî. Gom dîtvanî hatvan bîra min. Ji ber ku min nivîsiye li cihekî. Navê hespê wî Daybelqiran. Belê. Newre navê navên hespan jî di destanên Kurda de wisa pir navên taybet in. Ji ber ku lehengên destanên Kurdî û ew Hespê wan di nava destanan de pir wisa tê behskirin û mirov dikare bêje tedî rêhevalê hevdû ne. Ê Serfiraz hêdî hêdî dike bi ser keve nizanim. Goya dora te ya. Ey wî ji bo xatirê toriya divê bi ser keve. Ne were ji ber ber ê te ji bo xatirê armanca. E yanî paşê nizanim tê çawa here malê. Ji ber wê divê divê tu li ber xwe bidî. Hûn amade ne? Amade ne were? Ger ku temaşevanên me jî bi hemû kelecaniya xwe li benda pirsê bin, bila pirsa me ya çaremîn bê. Gerestêrka ku ji pergala rojê hatiye derxistin kîjan e? A. Mars B. Merkür C. Plûton D. Neptün. Oya. Do êvarê li wan diyetibû. De guherê. Oya dibêje de Neptün. Gelo rast e an na? xelete Ridwan masa te vekir. Mafê bersivê yê te ye. C Pluton. Te got erê? Min got erê. Berî ku ez bêjim. Ridwan dibêje C Pluton gelo rast e an na? Saet xweş Ridwan û êm ez bim oya te ecele kir te xelet kir. Sona wê nebû min baş pê dizanibû. Ji ber Dem jî hebû aslında. Dem jî pir bû. Ne were? Te ew bijmartana Merkur, Venus, Dinya, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, Neptun û ne were? Xem nîne, canê te sax be. Ji ber kelecaniyê Serfiraz pê. Serfiraz navê veya buton e. Tamam. Dema lembe veke divê tu pêlekê. Erê kelecanî. Pirsên dengî dirêj min nake kin het ji min re ez sekinî. Serfiraz li bendê bû ku pirsa me pir dirêjtir be ji ber wê jî pêl butonê nekir. Zanîbûm ji ber sivayê nekê. Kelecaniyek pir xweş. Kilît bû ji nişkê ve wisa. Min ji got nizam çima pêlê nekir. Xwezam xwe ji bîr kir. Min got ez ê bêjim wele puanê min te dî zêde ne bila hinekî heval ji xwe re pêl butonê kin. Ne mewlû gotan mêraniya me ji me re mênî mewlû ji me re. Xem nîne canê te sax be. Kelecaniyeke xweş bû. Îcar em hatin pirsa xwe ya dawî ya vê beşê û êdî em ber bi fînalê ve diçin. Haya we jê heye ne were? Belê. Îcar gelo çi hatiye serê puana? Ji ber kelecaniya pirsa we puan wan ez qey ji bîr kirin. Ne were? Belê. Ger ku hûn amade bin û ger ku temaşevanên me jî li malên xwe amade bin ji bo beşa sêyemîn bila pirsa me ya pêncemîn bê. Ew kesên ji nû xwe fêr dikin melevaniyan çi bikar tînin? A. Şînik B. Pişemasî C. Zitke D. Noqar. Serfiraz. Melevanî yeke soba beriyê. Erê. Bersiva dinêzînim. Ba ji xwe zehf nebawerim. Lê belê mamoste helbet teqen ez bersivekê bidim ez ê bêjim pişemasî. Te got erê? Erê. Serfiraz dibêje B pişemasî. Gelo rast e an na? Saet xweş. Serfiraz te pîroz dikim. Tu melevaniyê dizanî? Belê wek avjeniyê soba beriyê. Dizanî? A. Ê min jî ku ez zanîbim nigê min digihêje erdê ez zanîm. Na. Em ji nû fêr bûn. Ku ez zanîbim wê nigê min bigihêje erdê ez ez wek masiya me lê wekî dinê ez ji avê ditirsim. Ê ka em binerin di encama beşa sêyem de herkê çend puanê me hene. Serfiraz 13,000 puan, Oya mixabin 3000 puan û Ridwan jî 15,750 puan. Oya qet moralê xwe xera neke. Ê te ne digo ne ji nezanînê. Ne ji mesela xwegihandina butonê ye. Ji ber wê di van di beşa pêşiya me de hewl bide xwe bigîne butonê, ew jî ji xwe niha nêzî hev in. Bifikire ku ji xwe pirsên 100% de jî nizanim ka wê bigirin an negirin. Dikarin bi dev û riya puanê wan biçe erdê yanî. Min ji wer gotibû diya şagirtê min ez wisa ez wisa ji dil bi awayekî derûnî tenê piştgiriyê didimê ji xwe wekî dinê nikarim yanî nikarim werim pêl butonê bikim. Henek li aliyekî niha di navbera Ridwan û Serfiraz de dibe ku fînalîstê vê heftê diyar bibe. Lê dîsa jî ji ber ku pirsên 100% hene du cara û pirsên me fînalê hene dibe ku ev rewş sero bin bibe. Yanî anha kelecantir dibe îcarê. Serfiraz, tu pirsa 100% dixwazî an na? Carekî devêm şewatî mamoste ez nebim. Tu dixwazî naxwazî? Na ez naxwazim. Naxwazî? Belê. Baş e. Oya ji ber ku qet di vê beşê de ez nikarim. Bersiv nedayî tu nikarî ji xwe 100% pirs bixwaze jî. Dil dixwest ku em bipirsin ji te tu puanê xwe bilind bikî lê mixabin. Ridwan, tu pirsa 100% dixwazî an na? Ez jî naxwazim. Tu jî naxwazî? Erê. Canê te jî sax be, xem nîne. Ê were be em çima sekîn em derbasî beşa xwe ya fînalê bibin. Em derbasî bin. Derbas bin. Beşa fînalê dest pê dike. Bila pirsa me ya yekemîn ji bo beşa fînalê bê. Derhênerê fîlma Textê Reş kî ye? A. Yeşim Ustaoğlu B. Samira Makhbalf C. Kazim Öz D. Bahman Qobadî Serfiraz. Belê. Mêze dem tune ye. Wa. Serfiraz hindik ma bu bersiv de. Serfiraz dem tune. Nexwe min bêhna faraşxore sekin. Bina menî û bastê xwe werin. Bîna fire. Erê bîna fire. Cîrana ji me re nîne. Navbera di. Û joker jî heye. Joker. Joker heye. Serfiraz dibê ew çi ye? Joker ne sodî sed. Ême ceme toriya joker tune ye. Tiştek ya erê ye ya na ye. Ger ku derbarê pirsê qet agahiyek te tune be û tu naxwazî bersiva xelet bidî mafê te heye pirs bê guhertin bi 5000 puana. Û na tu dibê ez di nava vebijêrka di nava şika di erê nayê de me. Pirs vebijêrkek xelet jê bavêjin 2500 puanê te jê diçe. Piştre yeka din jî bavêje 5000 puan. Vana jî mafê te jokerê ne. Ez navbera du bersiva de me. Ji xwe du vir nagê hevalê bawer dikim. Na di vir de derbasî masê din jî. Nexwest ka em bi rehetî biaxivin. wî hat. Ez ê bi rehetî axivin. Derbasî yê hevalê din. Ez zanim ku ne Kazim Öz û Behman Gubadî ne. Navbera Yeşim Ustaoğlu û Samîra Maxmalfe. Te temaşe kiriye film? Derheqê fîlm de bawer kim dizanim tiştna min xwendibûn demên borî de. Ji ber ku sînemaya kurdî hinekî min lê mêzand. Bawer dikim ez ê bêjim be Samîra Maxmalbaf. Te got erê? Erê. Serfiraz dibêje be Samîra Maxmalbaf. Gelo rast e an na? Saet xweş Serfiraz. Spas dikim. Çawa dikene we dît ne were. Filîm tê bîra we? Textekî reş pişta wî. Fîlmek kevn e ez divêm xwîn. Pir kevn e sanki. Na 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 ewqasî. Na na Neh sal deh sal bûye sanki. Ez ewqas bû yanî. Navbera 2001 du tiştek wisa bû. Zenqê 2001 bû. Min jî neh sal berê temaşe kir. Mamosteyek e. Belê. Nû hate bîra min. Qala dema Helepçeyê wexta ku Seddam êrîşî Helepçeyê wan dike. Min temaşe nekiribû lê mamoste ji ber ku ez ê keme pêşbirkê dem hinekî lê mêze. Li wan Kurdistanê text li piştê û ders dide zarokan. Qala wê dike. Ê te xweş texmîn kir? Na ne texmîn bû em nakî. Şiqan na na te got ez navbera nizanim kê dimînim. Navbera a û bê de mabûm lê belê min nû duh lê mêzandibû. Ji ber ku xebitîne hatin ha xebitîme. Ez qet nexebitîm. Pêşbazê me xebitîne û hatine vê carê û şevek berê. Pîroz dikim. Ridwan jî bê ez qet nexebitîme lê nizanim çi ye hema. Mixabin sînemaya Kurdî de min xwe hinekî qels dît. Ji ber wê yekê min got sinekî lê binêrim. Min doh bi xwe lê mêze. Saet xweş. Wilo bîram de me. Te pîroz dikim way. Spas dikim. Wê te ber bi serfiraziyê jê xuyayê bibe ev xebat û sînemaya Kurdî. Hûn amade ne ji bo pirsa duyemîn? Û ger ku hûn jî amade bin ji bo beşa fînalê bila pirsa me ya duyemîn bê. Kîjan berhema cegerxwînî ji aliyê cûreyê ve ji yê din cuda ye? A. Kî me ez? B. Şefaq C. Cîm û Gulperî D. Şerefnameya Menzûm. Oya Ridwan ne carê tereddütê de ma. Dem tune ye Oya. Cîm û Gulperî, Şefaq, Şerefnameya Menzûm. Mafê te yê jokera jî heye. Bila haya te ji demê, ji tunebûna demê û ji jokera jî hebe. Ez bawer im ji yanî dîwan û yên din behs dike di warê cûreyê de. Wê kîjan cî din cuda ye? Walla hema vê min deh dîwanê cîgerxwîn jî xwendiya ma îşte ku li vê derê tê pirsînê. Erê li pişta wê masê rewş cuda ye. Navê mere jî dibe ku bi mere bide jibîrkirin. Ez bêjim de şerefnameya menzûm. Te got erê? Erê. Oya dibêje de şerefnameya menzûm. Gelo rast e an na? Helbest û ewa dipirsê ez bawerim. Belê, menzûm bixwe helbest min Belê. Menzûm jî kîme ez jî cim û gulperî ew e çîrok. Gulperî çîrok. Çîrok e. Em binerin gelo bersiva rast kîjan bû? Cîm û gulperî. Ne were? Erê wele pişta wê masê. Em didin em didin xatirê kelecaniya pişta masê û butonê. Canê te sax be. Pir ji xwe aciz neke. Tu sax bû nemanê. Ji ber ku dî raste rast em bêjin wek bi branşê re jî eleqedar bû. Ji bo wê qet xwe bêmoral neke yanî xem nîne. Dibe ji kelecaniyê hinek heval nika pêlê nakin yanî pêl butonê nakin. Lê ji xwe ev çîrok bû. Ne were? Ê em hêdî hêdî ber bi dawî ve diçin hûn dizanin ne were? Ger ku hûn amade bin em ê derbasî pirsa xwe ya sêyemîn bibin. Hêdî hêdî êdî em ê di vê beşê de Fînalîstê xwe yê vê hefteyê diyar bikin. Amade ne? Belê. Û ger ku temaşevanên me jî li malên xwe amade bin, bila pirsa me ya sêyemîn ji bo beşa fînalê bê. Kîjan ji van kontrola birçîbûn û tîbûnê ya di mêjî de dike? A. Neurolojî B. Ramantalamus C. Neuralgî D. Hîpotalamus. Serfiraz. Hinek pirseke tibî ye hinekî. Ramantalamus. Ez ê kim li koka peyvan binêrim. Birçîbûn û tîbûnê. Çawa ye navbera te û Tibê, tenduristiyê, meraqek tê wisa heye an? Hevalek em bi xwe heye tibê dixwînê û nakî jî dixwaze serê vê mijardê xwe pêş ve bibê. Ez wî nakî sibê heta êvar em em ser Freud û enakê diaxivî heye nigihabûne vir. Ez dema min zanîngeh dixwend hevalê min î malê tibê de bû ji anatomî dixebitî digot navê ew Em bêjin kortikek biçûçik ya di paniya me de digot navê wê sulcus tendoris musculus flexoris hallocis longi ye. Îcar tabî ev qala anatomiyê nake. Dibe ku di dibistanê de bihîstibin lê. Mixabin min nebihîstiye lê ez ê tişta ku peyvan koka wanekê binêrim ez ê bêjim Beramantalamus. Di beşa fînalê de her car em mafê jokera tînin bîra pêşbazên xwe, jokerê xwe ji bîr dikin. Tiştekê zî derheqê dipirsim. Vêga yekî jê derxim. Tu yekê jê derxim 2500 puanê te diçe? 2500. Ana ji puanê min nî bi xwe diçin an jê pirsê min bi xwe diçin. Çawa? Na na ji pirsê diçin. Ji pirsê diçin. Ji puanê min yekê dikê min nabê. Ê farq dike. 2500 puanê te diçin. Zehf mamosta. 2500 diçe di taliya talî de. Yani xwe em jê bin yekê mamosta. Yani ev veya wek ji bo ku ji bîr dikin gelek cara pêşbaz. Ne wê wê tiştên Ne ku ferz dikin jokerê li ser li te. Yani xwe em vebijêrkekî jê bibin. Vebijêrkek xelet. Belê. Em ji bo serfiraz vebijêrkek xelet jê dibin. Nexwe ez ê bêjim a neurolojî. Te got erê? Erê. Sefraz dibe a neurolojî. Gelo rast e an na? Nabin serfiraz. Maf derbasî masê din jî nabin. Nebe bi vêga. Ez bêm hîpotalamus. Ger ku ger ku mafê we baya oya te bigota çi? Min ê bigota hîpotalamus. Ridwan? Min ê jî bigota hîpotalamus. Ê gelo em binerin. Bersiva rast kîjan bû? Teqez te pir bihîstiye hîpotalamus. Ne were? Ji ber ku mêjî te dî çend beş in, hin beş hin beşa kontrol dikin. Ne mixabin wî alî bes qels bûye te. Ez xwazim li malê li ber ekranê bûm. Yani belkî di sezonên pêş me de êdî pêşbaziyek wisa jî hebe ji malê bersiv. Li malê wisa veketî û dîsa buton ne were. Dibe ku dibe ku online çêbe kam ji ku dizanin. Ne were. Wê çaxê teqez ew ê ne wek heycana niha be. Canê te sax be. Xem nîne. Hê saxtir mamosteyê be. Em ê derbasî pirsa xwe ya din bibin lê dîsa dixwazim bînim bîra we. Di vê beşê de mafê we yê pirs guherandinê, mafê we yê Vebijêrk jê avêtinê heye. Ji bîr nekin. Ger ku mafê jokera telefonê heba teqez serfiraz telefonî hevalê xwe yê bijîşk dikir ne? Belê teqez. Xem nîne. Hûn amade ne em derbas bibin? Belê. Di pirs mana. Hı? Di pirs man. Ê dawiya van pirsa de dibe ku rengê Encamê biguhere. Ger ku hûn amade bin û ger ku temaşevanên me jî li malên xwe amade bin, ji bo beşa fînalê bila pirsa me yê çaremîn bê. Vietnam di kîjan salê de ji bin serweriya Fransiyan xelas bû? A 1948, B 1951, C 1954, D 1957. Serfiraz. Serfiraz. Dem tune. Belê. Tamam. Lê binêrin hekî. Jixwe piştî duyemîn şerê cîhanê ye. 54, 51, 54, 51 hinekî nêzî şerên Koreyê xuya dike. Şerên Vietnamê de jî dewleta Amerîka hinekî pêş bû tê de, nav şer de bû. Ji ber ku ez bawer nakim di şera bi xwe de Amerîka çûbê. Ez hinekî ji wir dûr kevim. Ez ê bêjim ez dixwazim hinekî ev bikim vebijêrkekî jê bim mamoste. Vebijêrkek xelet? Belê. Serfiraz dixwaze vebijêrkek xelet jê biçe. Baş o koç. 1954, 51, 48. Di hişê te de ew hebû an? Teqez salê nizanim bi xwe. Ez zanim derdora wa tişta bû. Piştî şerê xwe rê yek ew heye ji xwe yek jî C heye. Belkî min gotiba ne ew. Ê way jê çû. Wala jê çû. Êna xwe ez ê bêjim mamosta. 2500 ji puanetê giştî diçin. Wa. Heyte jê hebe erê. Ê ma tu bersivê xelet bide me 2500 ji ku bikujin? Newliya. Ne were? Ez ji wê difikirim ji xwe ji ber yekam pirs. 2500 ji Min qut nedikiriya. Giştî diçin. Nexwe ez ê bêjim B 1951. B. Belê. Te got erê? Erê. Serfiraz dibêje B 1951. Gelo rast e an na? Mixabin Serfiraz. Mixabin. Em binerin. Ji panê xwe ji xisirî nabin. 54 e gelo. Xisirî ji xwe. Em binerin gelo bersiva rast kîjan bû? 1950 Min xwe xwe got jî dîsa negot. Ne were. Bi peymannameya Cenewreyê Fransa ji wir vedikişe. Pirsa me ya dawî ye. Ger ku Oya an jî Ridwan yek ji we bersiv nedin, ji ber ku mafê pirsê 100% çênabe, Êdî dîrek fînalîstê vê heftê diyar dibe bila haye we jê hebe. Pirsa dawî ye. Li ber xwe bidin, bilezînin, lezkin. Ne were? Hûn amade ne? Belê. Û hûn jî amade ne temaşevanên hêja. Ji bo beşa fînalê bila pirsa me ya pêncemîn bê. Ji ber ku di otobusê de li hember cîdayîna kesekî çermspî radibe, tê girtin. Li hemberî cudakariya li hemberî çermreşan têdikoşe û semboleka mafparêz û aktivîsteka jin e. A. Rosa Parks B. Michelle Obama C. Clara Zetkin D. Rosa Luxemburg. Em her sê şe. Wisa çêdibû. Pelê nû pê ket. Erê yani niha dizanî çi qewmiye were. Berî lembe pê keve û pêlê kirê ji xwe wê dema xwe de pêlê kirê. Ew wisa dibe. Pir xweş bû. Oya kerem ke. Dem tune ye, mafê te yê jokera jî heye, bila haya te jê hebe. Dikare şiqa jê bide avêtin, du heba an jî dikare pirsê bide guhertin. Ji ber ku puanên pir zêde nîne û ez zanim ez çiqa jê bim wê Michelle Obama her kî ji xwe ew nîne. Bêşensî we ya. Ê welleh nizam îşe bû a Were bi dema te heye baş bifikire, baş lê mêze bike. Xwe bi xwe tu li bêjingê bixî vebijêrka. Vebijêrkên tu li bêjingê dixî hene. Clara Zetkin ji min re nêstê. Na na ê ku tu li bêjingê dixî. Ha erê. E Michelle Obama nîne. Tam ger ku me mînak ger ku wisa be ma sê heb. Ya di nav van sê heba de jî ji xwe yanî ger ku wisa be ha ne were. Bi vê rêbazê Ez dibêm Rosa Rosa Luxemburg jî nîne. Ê way te te hiç tu heb. İşte Rosa min Rosa din nebihîstiyê. Rosa Parks Ecele neke ji ber ku dem heye ev bersiv bê dem e. Nava bîne bîra xwe ji xwe re. Kî ji bo çi di bîra te de ye ewan navana. Ji ber wê dibe ku Ji xwe puanê te têr nakin ku em pirsê biguherin. Ne were? Ya aw baş tu ji xwe re li bêjingê xe. Ne were? Aw baş tu li bêjingê xe wan. Bêyî ku em puanê te kêm bikin. Te du ez bên qey te du vebijêr ji xwe re avêt. Ne Erê, e. Te kîjan û kîjan ji xwe re xwe bi xwe li Ew bêjingê cê mayî Rosa Parks û Clara Zetkin. Yanî ez navbera her diya de mam im. Wan bîne bîra Dibe xwe ku ka. nîn vêjiya ma. Her du nav jî tên bîra te? Yanî Clara Zetkin min bêtir bihîstî. Rosa Parks min nebihîstî ez wê. Yanî dîça tu dikarî te dî ji xwe re te kîjan ji ku bihîstiye, di kîjan mijarê de bihîstiye, ne were? Dibe ku tu wisa. Clara Zetkin ez dizanim têkoşerek yanî aktivîstekî jin e ama dibe ku Rosa Parks jî min nebihîst vê lê aktivîstek jin be. Lê te dît pirs ji bo mesela li hemberî cudakariya li hemberî Cemreşa ye. İşte ew jî nayê bîra min. Gelo van her du jina ez bêm Clara Zetkin ji xwe ku ez pir zêde wenda bikim jî nîne. Te got erê? Erê. Oya dibêje C. Clara Zetkin. Gelo rast e an na? Mixabin oya. Tu zanî kîja bû? Rosa Parks. Rosa Parks bû. Yani ez 100% bawerim Rosa Parks e. Ji xwe te dît te got Clara Zetkin çima maye? Gozê xwe kujim ez ê jê re bêjim. Mafparêziya jinê, aktîvîsta mafê jinan û tiştê bi vî rengî. Vî min pir baş dizanîbû lê ez negihaştim min zû pê lê kirastim. Te do heb ji xwe xweş li bêjingê xist te got pişt avêt. Boykot dikin sed rojî û yê çermreş lê sar nabin, otobûs ba wan dikin, dibê hûn dikarin rûnin. Zimanê xwe ges kir. Ser wê tê girtin û ji wê dest pê dike îja. Boykot dikin bi giştî yanî çerm. Mafparêziya ew bêjin li hemberî çermreşan piştî wê wisa wek çandekê wek berxwedanekê dest pê dike. Xem nîne canê te sax be û ji xwe êdî ji xwe fînalîst jî diyar e. Ne were? Ne diyar e. Kî ye? O Serfiraz. Serfiraz. Serfiraz dibe ez bêm qey ez im. Serfiraz dibe anazê çawa herim nav toriyan. Serfiraz 18000 puan, Oya 3000 puan û Ridwan jî 15750 puanê xwe heye. Bi vî awayî ji ber ku Ridwan qet bersiv neda ji xwe pirsê 100% ji ber ku nikare bigire. Di encama pêşbaziya vê hefteyê de Serfiraz fînalîstê vê hefteyê ye. Serfiraz bi awayekî serfirazî bi ser ket. Ne were? Spas dikim mamosta. Te pîroz dikim. Spas dikim mala we ava. Îja awî ne mesela serkeftinê digot min got ez torî me ji ber ku xwe kifş kir yanî wê çawa bişiya nava toriya. Belê helbet ewnakê jî Wilo min tehf da aliyekî ve. Ka em yek bi yek em normal ji vir dest pê dikin lê ji ber ku fînalîstê vê heftê li vî alî ye. Ridwan çawa bû bernameyeke pêşbaziyek çawa bû em hestê te bigirin. Xweş bû pir xweş bû hebkî ewil kelecan zêde bû dû re min got ez mafê pirsa ji hevala re bihêlim. Yanî kelecan zêde bû ji bo wê hema te li ser hevdu wisa. Ji ber wî bû erê. Min got hebkî de ez aramtir bim. Xweş bû, ji heval re serkeftin. Hefta pêşiya me de hêvî dikim ew ê bî yekemîn. Em jî te pîroz dikin. Spas tu lez bû lê paşê hinekî performansa te ket te pîroz dikin. Spas. Oya? Yani tecrübeyek xweş bû. Berî her tiştî hatina vê derê gelkî xweş bû. Ez her kesî re jî pêşniyar dikim. Yani pirsê heta niha yên herî hêsan ev bûn. Min li hemî beşa temaşekirî pirsên herî hêsan ev bûn. Yek du heb ne tê de lê ger ku te pêl bûtonê kiriba. Belê min ê bizanibiya ama. Destpêkê de ji xwe giraniyeke hebû ku ji bo bigihêje bûtonê. Xem nîne, canê te sax be. Hiç xem nîne. Em pir kêfxweş bûn. Ez jî kêfxweş bûm. Gelek spas ji we hemiyan re. Mêze diya te hat malê tu nebêje ya û çima te bersiv neda pir li pişta masê û bûton kelacaniyek wê pir ecêb heye. Îcar Serfiraz. Belê. Tu bi serfirazî bi ser ket. Tu çi dibêjî? Çawa bû ji bo te jî? Ev carê yekem bû ez dikevime pêşbirkekî de. Ji ber wê nekê. Pêşbirke bi vî rengî qet. Belê. Zarokatî em pir diketin pêşbirka lo. Na wala ez qet neketime. Tu zarokatî jî pêşbirk pêşbazî nekiriye? Na. Wa. Belê ev carê yekem bû lewma Ji xwe ji merhaleyê yekem xuya dikir ku me nikarî pê bipê. Wê çaxê mesela kelecaniyetê ku te nikarîbû pê li butonê kira ji kelecaniyê wisa kilît dibû. Na dibêje winakî jî hatibû ne hevalê me ye wala. Spas dikim ji bo we û vê pêşbirkê mala we ava. Ji hevalên xwe re spas dikim dîsa. Dixwazim vanekê bêjim mala we ava dîsa ji bo ku pêşbirkek hala avakirina Ji ber Kurda tiştekî zehf xweş e minakî. Ji hemî hevalên xwe re jî ez vê nakê teqez ez dibêjim bila serî lê bixin û werin li vê derê kelecana wê nakê bibînin. Em jî te pîroz dikin. Berî ku em we bi rê bikin evana diyariyên me yên Jêr dibin yê dilxweşkirinê. Bira dilê we ji me nemîne nebêjin em çûn wir û em destvala vegeriyan. Saet xweş ji xwe mafê te ku vê heftê tu li Kurdistanê bigere ev pirtûk jî ji bo dema gerê Malê eva mamoste spas xwende derbas bike. Ve pîroz dikin. Spas mala we ava bernameyeke têr bi kelecan û Min min ecêb zewq ji vê bernameyê girt. Haya we jî heye. Ew mesela kilîtbûna kilîtbûna butona jî tiştekî din bû. Û ew pirsên ku we hemû dizanîbûn û pê re nedigihandin. Mixabin. We pîroz dikim mala we ava. Belê temaşevanên hêja. Vê hefteyê jî me fînalîstê xwe diyar kir. Hefteya pêşiya me te got erê ew ê bi beşa fînalê mêvanê mala we be. Jê nemînin, bimînin di nava xêr û xweşiyê de. Dem baş!